Bi destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û saxiya we baş be gelî temaşevan û guhdarên Çarpel Medyayê û ilimdarê me yê rêzdar nav civaka me de li ser êzdiyatiyê gelekî zane. Hûn tev de bi xêr û selamet hatine bernama danasîna rêbazên mirin û şîna şîna beşa dawî. Em eger em pê re bigihîjin em ê di vê beşê de biqedînin Xwedê bêje herê. Elimdarê me yê rêzdar Pîr Xelat Elyas em dizanin ku piraniya temaşevan û guhdarên medyayên Kurdî û hemû ragihandinên êzdiyatiyê jî weke elimdarekî ku li Lalişa Nûranî micewrê ziyareta Mamê Şivan, mamoste û rewşenbîr û elimdarê êzdiyatiyê nas dikin. Em niha dibêjin pîrê min pîr Xelat Elyas kerem bikin hûn jî niha di beşa di vê beşê de silav û û kurta peyama xwe ya li ser feydeya ku ev bername û danasîna êzdiyatiyê di çarpel medya de tê weşandin pêşkêşî me bikin. Kerem bikin birê. Bi stirî navê Xwedê ev dem û çaxê we jî bi xêr, hûn gelek bi xêr hatin. Sopas bo vê derfetê. Bi rastî ez bi xwe tiştekî pîroz dibînim her bernamekî serê ziyatiyê bête çêkirin. Taybet ev bernamê we ê çarpe per mîdya heqîqeten ser van kevneşopên êzidiyatiyê tiştekî pîroz û hêja ye. Eker berî niho jî ev bername hebana ew tiştê îro di nava êzidiyatiyê de îşolî dê hatba zelal kirin û baştir bû çêtir bû. Gelek baş e, saeta we xweş. Her wekî ji edebê dînî qewlê Tawsî Melek di karê xêrê gotî ku miletê min nabit finê, belê cineta bi serî diçinê, belê nezan û bêxof çû cara nagehinê. Xilmeta we qebûl, destxweşiyê li we dikem û gelek bi xêr hatin. Çava belê. Pîrê min ser serat ser çava hatî Xwedê xizmeta te qebûl bike û dubare xêrhatina te dikin. Em gelekî kêfxweş in û dilşad in ku îro tu bi me re vê bernameyê parve dikî û weke gotî em miletê me û guhdarvanên me, temaşevanên me dikaribin sûdekê ji van ilmê ku tu ji me re ragihînî sûdekê jê bigirin û ji bo pêşketina xwe, pêşerojê xwe ronayiyekê bibînin. Xwedê ji we razî be. Xwedê û Xwedanê we ji xizmeta we razî be birayê Pîr Xelat Eylas. Ez jî dibêjim hûn hûn temaşevan û guhdarvanên Çarper Medyayê û mêvanên me yî rêzdar gelekî bi xêr hatine bernama me ya danasîna êzdayetiyê. Hêjayan temaşevan û guhdarvan guhdar guhdardarên Çarper Medyayê yên rêzdar. Gelek ji we dizanin ku mamoste û birayê hêja Pîr Xelat Pîrxelat di bernama me ya 28 ê meha heştan de sala hezar û sala 2021 de zanîna xwe ya li ser dûr qisim cewherên pîroz yê ku dinyayê pê hatine afirandin. Gelo mirin dadmendiyeke veguhastina xwezayî ye û ew jî ji bo hemû giyanberan wek hev e? Ferz e ku bedena miriyekî ji diyasporayê bibin di axa goristana dapîr û bav û kalên bav û kalan de bin erd bikin. Di êzdayetiyê de destûra kîjan xizmên mirî heye dikare bedena miriyê xwe ku di bin axa welatekî weke Almanya hatiye parastin derxîne bibe li goristaneke dinê bin ax bike. Di êzdatiyê de dibe kesê ku di saxîtiya xwe de ji dînê êzdayetiyê derketiye, hingê bimire ocaxzade, ocaxzadeyê êzdayetiyê mala adiyan rabin wî an jî wê li gorî rê û rismên êzdatiyê di nav goristaneke êzdiyan de bispêrine axê û her wekî din. Ev weke gotî ev parevekirinê me we çêkiribûn û di vir de te hinek şîrove kirine. Birêz mamoste Kemal hemû bersîvin ilimdarên me yê ku li Lalişa Nûranî Micêwirê ziyareta Memê Şivan e, mamoste, rewşenbîr û ilimdarê êzdayetiyê tev nivîsandine û ew di rûpela 62 heta 67an de pirtûka xwe ya Ezdayetî ji ilimdaran û zanan nas bikin ku di nava ku di sala 2023 de ji aliyê weşana Na ve hatiye. Erê, weşana na li Îzmîrê hatiye çapkirin û hatiye weşandinê. Ji kerema xwe re rejî ku dikaribin ew wenê wê pirtûka mamoste bîne ser ekranê. Belê. Zor spas. Gelek spas birayê Elî hunermendê me yê di nav civaka me de gelekî navdar û saet xweş Kekê Hozan ku te ew wêne jî şanî me da. Tu dikaribî ji kerema xwe bira piçekî li ser ew kê jî bimîne ji bo ku ev berhema me berhema dawî bû. Em car din bêjin Xwedê xêr û xilmetê mala feqîr piçî qebûl bike û tevaya elimê me, elimdarê me û zanê me ku keda wan, emeka wan ketibû vê pirtûkê me ji ber gotinê wan nêka zargotinê wan derxist û ev pirtûk bi sponzeriya mala feqîr piçî derketiye. Belê, gelek spas bira. Belê hêjan ez hergav dibînim ku rêber û zanayên Êzdiya dikarin her rewşê bi gotinê şîrove bikin. Lê di gotinên di bingehîn olnasînê Êzdiyatiyê de ne weke hev û dinê difikirin, lewma jî ciwanên me ji koka xwe dûr dibin. Bêguman ev dîtina min e, min di pêşnasîna vê bernameyê de jî gotiye. Me ji xeynî van jî van ku berhemên ku vê birê Elî gotî me di du bername bi rêzdar Feqîr Şerîf Heso re li ser mijara mirinê ya xêr, zat, rê, risminê, rismên şîna û ferzên êzdiyatiyê, kêmasiyên ku di nav wextê gerandina rê û rismên şînê mirî parastina erdê qewl û qewlê têne gotin de dikin. Gava êzdiyek kiraz diguhêze wî an jî wê dibine cihê şûştinê fezekî di vî wextî de wextê şûştinê de amade be. Her wisa armanca êzdî di pey kesekî ku çûye ber dilovaniya Xwedê de heywanan dikine qurban, para libasan, pera libasa xwarinê û vexwarinê weke xêrê datînin. Me dîsa daya xanê gava ku êzdiyek êzdiyek diçe ber dilovaniya Xwedê pê ve malbata wî sê rojan li ser hev û dinê tevî na oldarekî wan, ozanekî wan diçine ser goristanê û wateya feza ku êzdî heta salekê her roj zadê zad û zadê taştê û şîva miriyên xwe dadixînin me ji feqîr kiribûn. Çend xalê din jî hene pîrê em destûra te ve ez wan jî bixwînim em hêviyê tişta dikin. Me gotibû Feqî Şerîf re me pirs kiribû ferzê feza ku êzdî di hemû rojên êvara înan de nanên miriya û di hemû rojên îda qurbanê de jî xêra îd û erefatên miriyan xwe derdixînin pêşkêş kirin. Wisa çend stûnên ferzên êzdiyatiyê ya me na hene û navê wan çi ne Feqî Şerîf kerem kiribû û ferzên heqîqeqê ferzên heqîqetê ji bo hemî evdên êzdî êzdiyatiyê çend xwedanên êzdiya yên bingehîn hene beyt û dihayên ku êzdî di rojê de bikin hene kîjan rojî li ser hemû êzdiyan ferz in. Sedemên ku em êzdî di destpêka meha kanûnê de sê rojiya digirin û dikine îda êzdî ji xwe me ev ji pîrê xwe jî kiribû, pîrê me yê rêzdar mêvanê me ser zeraatiye. Her wisa me wateya fito, zikatê çi ye, li ser kîjan êzdiyan ferz e ku fito û zikata xwe bide. Divê her êzdiyek xwe sinet bike anî na. Me ev tev di bernama nehê meha şeha şeşa 2022 de tevî ilimdarê me yê xaltaniyê rêzdar Feqîr Şerif Heso ser van xala me bi hev re zelalkirina hinek rê û risma anîbûne ser ziman. Keke Elî kerem kir. Belê. Ji xwe bi rastî min dixwest bi vê rêyê jî ez lêborîna xwe ji pîrê xwe bixwazim. Ez normal gere di wê bernameyê de ez jî amade bûma. Mixabin wek gotî wext çênebû nekete bara hev ez jî min nikaribû ew ez li virê silavê xwe şerê xwe bişînim. Me jî est kir, me jî est kir erê wella. Icaba. Mixabin çênebû ez silavê xwe li virê jî ji feqî re dişînim. Belê pîrê min. Hûn wisa gelek temaşevan û guhdarvanê Çarper Medyayê Rêzdan jî dizanin me di hefteya çûyî de beşa yekê ya yekê a vê mijarê me îro bi rêz bi bi rêz Feqîr Şerîf Heso re çêkir û rêzdar Feqîr Şerîf Heso bersîva me ga bersîva me da. Gava kesek ji malekê emrê Xwedê dike û ji vê dinyayê koç dike, meriv hingê çawa dikare ji tengaviyan xizmê wê malê re bibe alîkar? Erkên ku heval û dost û nasên yê mirî di wextê şînê û taziyê de serdanê de bibine çi çi çînê? Sedem çi ye gava însanekî êzdî dimire xizmên wî yên nêz libazên reş li xwe dikin? Çima gava însanek diçe însanek canê xwe ji dest dide hingê divê derî an jî pencereyek bê vekirin? Wextê êzdî mirî dibîne serşoyê, ferz e ku ji oldaran li wê derê amade be, erka her oldarekî divê dema hed û sedkirina mirî de bike çi ye? Gava êzdiyê mirî ji malê derdixin dikin binê goristanê hingê divê kîjan qewl bê gotin? Gava êzdî cesedê mirî datîne ser ceban, dîsa sê caran radibin, deynin û dibêjin hol hola Siltan Êzîdi sor e. Raman çi ye? Çima em êzdî li gora li gorê de hesinekî davêjin binê tabûta wî? Li welatê Xaltaniyê çend kêl li ser gora mêrekî ya ya jinekê têne datîn û ezdayetiyê de wateya wan kêlan çi ye û wateya berî ku milet li gorî dûr bibin sê caran rûdinin û radibin çi ye? Ev bersîvê me Feqîr Şerîf bawer dikim di bernameyê de tev dabûn. Vêca berî ku em di vê bernama xwe ya dawî de pirsên xwe ji yên li ser rêbazên mirin û şînê yên ku êzdî bi helwestên olî xemgînî û berketinê biparêzin bikin, em hêvî ji temaşevan û guhdarvanên Çarpel Medyayînî rêzdar dikin ku ew jî ji bo nasîn û dewlemendiya kevneşopiya êzdayetiyê pirs û peyamên xwe yên li ser mijarê ji me re binivîsînin û ji me re bibine alîkar. Heta ji me ji me bê em ê îro gelek ji pirsên we ji pirsên xwe û bersîvên elimdarên me yê hêja rêzdar Pîrxelat di vê bernameyê de bidin nasandin. Belê. Xweş birê Elî spas. Belê temaşevan û guhdarên hêja û pîrê min ê rêzdar me ev xalên vê kekê Elî min û kekê Elî xwend me got belkî hinek temaşevan û guhdarên me yên van bernameyê dawiyê de ne amade bûn, derfetê wan tune bûn. Em me got em bergûyê wan bikin ka me çi xal anîne ser ziman di wan bernama de û em hêvî dikin ku ji wan re pêwîst be berê xwe bidine Çarpel Medyayê di me di di kanala YouTubeê de ye û di Facebookê de wekî dibînin înternetê de li her derî tê xuyakirin. Me lewma jî ev çend deqê te girtin em lêborînê ji te dixwazin pîrêm wisa bi destûra te be em ê niha Vê pirsa ku xwendevanê me kiribû, me ji xwendevanê xwe kiribû ez ê wê jî bixwînim û dû re em ê bersivên pîrê xwe bigirin. Min pirs kiribû gorî zanîna we çi cudayî di navbêna peyva mirin, qedem guhastin, kiras guhastin û koçkirinê de heye? An jî em êzidî ji bo kîjan kesî dibêjin ew mir, ew çû ber dilovaniya Xwedê, Ew çû ewê qedem ewî ewe qedem guhast ewî ewê kiras guhast ewî ewê koç kir. Min daxwaz kiribû ji xwendevan û temaşevanê me yê guhdar hêjda min gotibû kî ji we birêzan bersiva vê pirsa min me bizanibe û ew di vir de an jî li ser messengerê. Ji me re binisîne em ê bersivê wan bi deng bixwînin. Em niha ji kej xwe der em hatine ser wê kêliyê em ê niha wan bersivê pirsê wan xwendevan û rêzdarê me ji me kirine pîrê min ez ê ji we re bixwînim. Berî ku em berî hûn weke mamoste, zane û elimdarê êzdiyatiyê bersiva pirsê me bidin pîrê min, dixwazim pêşim spasiya wan malper û kesên ku nasîna bernama me û ev pirsa me parve kirine bikin her wisa spasdariya xwe pêşkêşî wan rêzdara kum nêrînê xwe û bersivê xwe pirsê xwe ji me re şandin. Pirsa me yekemîn ev bû pîrê min bi destûra we be ez ê wan bixwînim. Bêje pîrê min Pîr Xelat Elyas hûn li ser vê nêrîna ku birêz Mehmet Akar dibêje wê wî wê dinya xwe guherî. Wî wê kiras guherî. Ev eva çû dinya baqî. Wî wê hêvî hiştin. Hûn ser van nêrînê birêz Mehmet Akar çi dibêjin? Kerem kin pîrê. Ser sera û ser çava. Êvara we xêr careke dî jî berêz Mihemed Akar te got. Belê. Dibêje dinya xwe guhurî bi rastî ne bi destê însan e însan xwe biguhurin ev bi emr û firwarê Xwedê Teala ye. Demê emrê wî xilas bit, nanê wî ji dinyayê xilas bit. Emr û firwarê Xwedê Teala bêne ser dê ji dinyayê çit. Ew bi destê Xwedê ye. Kirasê xwe guhurî Însan kirasê xwe niqare diguhorin. Kirasguhartin ne bi însana ve hatiye girêdana, belku her dîsa ew jî em çawa bijîn mirin jî cuzekî ji wê ye, bes pa kirasguhartin ye cida ye ji însanê normal. Ço dinyaya baqî, dinyaya baqî jî di êzidiyadiyê de tête gotin ku heft beheşt hene û cehnim jî heye. Bes êk ji wan beheşta, beheşta baqî ya, ew kesanê baş bi, surrêt xasa, çakêt Xwedê, Xwedan bîr û bawir, ew in çine beheşta baqî, ne bo hemû kesî. Çengû beheşta baqî cê her û her, cê tum wekî çawa em bêjîn bihuşt e. Îca bihuşta baqî cida ya, wekî dî jî însan mirin, mirin yanî em bêjîn beşer tovê mirinê ye. Beşer tovê mirinê ye, baqî cida ye û mirin cida ye. Baqî nehu cê herê her bimînitin. Ew pirsa wî jî ya dimayê dibêjitin ew ço em sêwî hiştin eva dirust e. Her kesekî bête ser vê dinyayê wê bi dayî û bab têt. Belê gava ê pêşê da mir ê li taliya wî ma ew sêwî dimînitin û ê temam her Xwedê ye kesê bê kesa Xwedê ye. Xwedê êkeyî bê şirîkeyî bê heval e. Bo însan e bo beşer e. Yanî sêwî bimînin nemînit jiyan ye vî karî ye. Û rêz û silav bo wî. Serçava spas xilmet qebûl e pîrêm. Kerem ke birê Elî. Spas mamoste. Berî ku ez pirsê xwe dest pê bikim pîrê min di pêşî de pirseke li ser malpera min mamoste Birader Hozan Birader pirsek kiribû. Nêrîna xwe anîbû ziman got mirin peyveke erebî ye ji mir tê û wek tale yanî ew wî nêrîna xwe de wisa gotibû vê pirsa min ji kerema xwe re pirsa wî te karî wina bersîva wî bidî em spas dikin ji bo wî. Birêz Kekê Hozan gotiya tu dibêjî? Belê. Hozan Birader belê. Silavê xwe jê re birê dikim. Berkava peyva ya mirin peyveke ya zimanê resenê êzdiyatiyê zimanê kurdiyê resena Peyveke sade ye, mirin mirin e. Ne erebî ye, ev erebî yanî çend ereb heyne ji bedû bigire, ji erebê di bedû bigire, ji yê trîfî bigire û ji yê di qewahidî û yê di fusha jî bigire kesek nabêjte mirin ê mirin. Hemû yan wefat e yan rehel e an wek her yanî her awayekî hebitin bes navê mirinê di erebiyadiyê de nîne. Eve cida ye. Belkû weke te got ew ji mur re hat bit, mur re tehl e, ne mirin e. Mirin cida ye û mur re cida ye. Heqîqeten ev e peyveke kevnar e, ezelî ye, êzidiyatî ye, zimanê kevnar e, mirin, em bêjîn însan, beşer, tovê mirinê ye. Çend hat bine ser dinyayê hosa dê bar kin, ev ziman zimanê kevnarî yê êzidiyatiyê ye. Zor spas pîrê mî hêja, zor spas mala te hezar carî ava ji bo bersîva te. Rêzdar Pîr Xelat Elas hûn li ser vê nêrîna ku bi rêz Emer Lewend dibêje mirin. Î Emer Lewend? Emer Lewend dibêje mirin evî pirsge li derveyî xas û qelender û qencên Xwedê ji bo her kesî tê bikaranîn, mînak, Şêxadî, Şêxsin, Şerfedîn û her wekî din. Ew çû ber dilovaniya Xwedê. Ev gotin tiştekî nûjen e. Qedemguhastin nizanim. Ez bawer im ev ji ev jî weke kirasguhartinê û bikar tê bikaranîn. Kirasguhartin tenê ji bo xas û qelender û qencê Xwedê tê bikaranîn. Yanî peyva kirasguhartinê ji bo ji bo kî tê bikar anî? Tenê ji bona xas û qelender e, ji bo qencê Xwedê ye, ji bo ji bo kî kî dikare kiras biguhere pîrê min? Em ê bersiva vî bidin. Te got berêz Omer Lewend dibêje mirin bo her kesî tê te bikarînan. Dirust e, navê mirinê ye. Belê ji bilî xas û babçaka ew jî rast e, çek û xas û qelender û çakê di Xwedê her wekî wî kerem kirî ew xas û babçakê di me êd wekî navê di wan hildayîn Şîxadî, Şêxsin, Şerfedîn û her xasekî hebe jî bi heqîqeten ev navê mirinê li ser xasa û babçaka nîne. Gunabariyeke mezin e, lewma êzidiyatiye pîroz e, di aydolojiya zimanî gotinê de navê mirinê ser her kesî nayê. Belku heker heker hindek vê hindê de jî li gel gotina zimanî ku bêjin ev navna gunabariyeke mezin e çengu îro roj ji bona xatira sirr û keremêt wan û li Xwedê bi xatir heta niho jî em hêvî û recayê xwe ji wan dikeyn bo me bi cî tînin. Felhêra kiras guhartin ya wan xudanê surra û xasa ya. Ew kiras guhartina yanî di saxiya xwe de dikarin kiras guhartinê bi kar bînin, navê mirinê jî li ser nîne û mirin jî li nîne. Hema bi saxî wekî surrekê, wekî keremekê dê qalbî bedil ket, dê kirasî bedil ket, kesek pê nizanitin. Û her ti hazir in mirin navê mirinê li ser nîne. Lê mirin cida ye. Mirin bo însana tête bikarînan, kesanên normal êd wekî çawa em bêjîn îro milet û dinya li ser erdê Xwedê dizavin. Lêre de ew ê dibêjitin ew ew peyva ye dirust e bo van xas û babçaka nayêdin dibêjitin peyva çûberdilovaniya Xwedê goye nû e. Ew em li gel hindê ne dibit ne kevnar bi çengû îro roj dem ber û pêşkeftinê ve çê ziman û zanist ber û pêşkeftinê ve çin çend ziman pêş bikevit gotinê zimanî yê pêşkeftî cê xwe digirin û yê dikevin li cê xwe radikin her wekî çawa em bêjîn Hezarên nû hatin, hezarê dikevin xwarin û hinda kirin. Kiltorê nû yê têt, kiltorê kevin wê hinda dibit pev jî vî karî têne bedilkirin. Peyva çoberdlovaniya Xwedê dibe piştî peydabûna qelem derkeftî û û alemê dest bi nivîsîna kirî û zav wî li dinyayê xirê jî belku qelem jî geleke kevnar e bes pa piştî zav wî û alem çoya mekteba van ev tişta hatîne nivîsîn zav bibit. Em nabêjîn belku 50 sala an 100 sala Bes ne geleke kevnar e ew peyva ew rast e. Lê rêre de dibêje te qedem guhastin ez nizanim an ez bawer im kiras guhartin tête bikarînan kiras guhartin bo xas û qelendera tête bikarînan dirust e me got bo xas û qelendera ye. Û mirov nikare bêje yanî rast bêjitin kurê filanî yan kîja filanî kiras guharî û însana ev çênabit kiras guhartin ya sirr û keremê ye û qedem guhastin ya extiyara û koçek û feqraya ye û mirin jî ya însana ye lê hindek wê diheyn temamî dimirin. Ew kî ne? Ew kesanê xudanê û caxa bin û bîr û bawerêt wan nebin û li pê eslê xwe neçin û bîr û bawerêt xwe bi ola xwe neynin û terka her tiştî bidin gava ew mirin navê wan jî namînit ew yekser têne mirandin lê heta nekê wek heqîqet wek bawerî ji qewlê êkî rehmanî dibêjit ruha rehmanî nabit fanî qalbê gunehkarê bû qalbê gunehkarî ji axê bû nav axê danê lê ruh namirit qendîlê dike tişta banî. Ruh namirit bes ew kesanê ê bîr û bawerê dî nebin ê ne li ser êkaniya Xwedê bi rê ve biçit bêxofî li nik hebit ew tête hukûmkirin ji ber vê hindê em dijîn eve mir bê talî ço bê wefa ço. Bê emelê baş çû. Û rêz û silav bo wî û bîne dîtina wî û pirsyara wî jî. Spas mamoste spas destê te. Belê birayê Pîrxelat hûn li ser vê nêrîna ku xwendevanên ASOS zimanê Kurdî eva malpereke me ye. ASOS zimanê Kurdî ji yek ji wanê ka birêz Ferhan Xelef dibêje. Qedem guhastin ji bo me ji bo mirinê birêz Ferhan Xelef dibêje. Qedem guhastin ji bo mirinê bi kar tê. Keras guhast mirov bi saxiya xwe li kesayeteke cuda dibîne Paya bêtir li xewnê de çêdibe. Koçkirin ji peyva koç hatiye, bi ramana guhastina cihê xwe, devera xwe tê gotiye. Hûn çi dibêjin pîrêm kerem kin. Ez dibêjim bo birêz Ferhan Xelef dibêje qedem guhastin ji bo mirinê bi kar tê tê anîn rast e ew kesê yanî her çi ke bi halekî hebitin ke wek tiştekî ku tu bêjî zaf û alem ji berekî vebêje dê ête bikarînan lê qedem guhastin ne axir kesî ye. Bila navê mirinê ser hebit, bes ew navê mirinê ê bi heq û hesêb e. Demê însanekî qedem guhastibit û em çawa bêjîn oldarekî zana bitin û ruhanî bitin û dilê kesekî nehêla bitin û li Xwedê bi xatir bit û wî ronayî hebitin û an jî bi defterê kev bitin û li ser xatira wê hindê ew sor li Xwedê hinda nabin. Ew ro her dem sax in, em bêjinê qedem guhast. Qedem du ramanê giringê tê de heyîn, belku ji aliyê zimanê me yê kevnar ve em bêjinê gav, wekî dî jî heke tu umiq biçe felsefa wê, qedem yanî gav û dem, gav û demê xwe guhartin. Gav û demê xwe guhartin lê ew ruh nayête mirin. Çengû însaneke li Xwedê bi xatir e, ji ber vê hindê em dibêjîn. Qedem guhastin bo her kesî nayête bikarînan, tenê bo wan kesaya ketanên bi taybet extiyar bin, em dibêjîn me no extiyarê teyîn, extiyarê extiyarê lalişê me wê heyî, yê mergehê me extiyarê baskî wê heyî, extiyarê başîkê me heyî, extiyarê behzanê me wê heyî, belku extiyarê qewala wê heyî, extiyarê feqîra wê heyî, ev ne bi heq û hesab in, alimê dînî ne, xwedênas in û oldar in. Ew koçekê dikevine deftera jî, deftera Melek Fexredîn û Fuqra, ew jî çakê Xwedê ne, gotina wan xir rast e, li Xwedê bi xatir in, navê mirinê ser wan nayê, dêjnê qedem guhaz, dema xwe guhartin. Ave ye. Li hêra ew dêjitin kiras guhast mirovî, mirovê bi saxî xwe li kesayetiyeke cuda dibîne û paya bitir di xewnê de çêdibe. Ev bîr û bawerê di xewnê nik hemû kesî wê heyîn. Belku bi zimanê me jî gelek cara em dibêjin yanî xewa xeyal e, hindek dest û derhal e, hindek jî ka piştî çend sal e. Vêca xewn wehey delîl e, heker însan xewnekê bibînitin û ji wê xewna xwe sibê fam biket rast e, dê xwe bînit bi kirasa, xwe di kesayekê dî de bînit, ew xewn e bes ne mal e. Wisa ye. Dibêjit koçkirin ji peyva koç hatiye bi ramana guhastina cihê xwe yan devera xwe. Koçkirin Rast bêje ji peyva koç hatiye, ava dirust e, bo deverekê bişte deverekê. Îro jimara xelkê li ser dinyayê belku 8 milyar însan û zêdetir e jî. Lê heke tu bêye van 8 milyara em niqarî reqemekê danîn bes çêdibit nîveka vê dinyayê jî hatibite koçkirin, cihê xwe guhaz bin, yê ji bacêrekî çûye bacêrekî, yê ji xaniyekî çûye xaniyekî, yê ji malekê çûye malekê, koçkirin wa li ser xirahî. Navê koçkirinê nayête girêdan li gel mirinê illa peyveke dî li gel hebin. Bêyî peyva dî nayête kirin. Gava tu bêjî koç kir, wekî çawa tu bêjî bar kir. Bes gava ku koça dawî kir, yanî xilas, jê rehel bû zivirandin nîne. Heke go koça dawî tê ta mirinê, heke go koç kir, koçkirin sax e, nemiriye. Wê ji bacêrekî çûye bacêrekî an wê ji xaniyekî çûye xaniyekî. Rêz û silav wî pirsa wî jî cê xwe da. Ew jî zor spas pîrê min ê hêja mala te hezar carî ava. Pîrê ji xwe gotiye ev kesên ku nêrînê xwe ser ser nivîsandine mala wan hezar carî ava ji bo eleqedarê wan û ji bona pêşketina vê bernama me û dewlemend dike û rengîn dike. Ji xwe wan nêrînê xwe gotiye lê em jî kêfxweş dibin ku tu bersîvê wan jî wek gotî nêrînê bi êzdayetiyê dê çawa ye, asasiya wê êzdayetiyê dê çawa tê gotin, çawa bi kar tê, tu wê ji me re şîrove bikî. Xizmeta te qebûl be. Rêzdar Pîr Xelat Elas hûn li ser vê nêrîna ku birêz mamoste Şamo Qasim Denayî dibêje, hûn çi dibêjin? Silav û rêz bira, qedem guhast anko derketina sora batinê, sora miyaketa ye. Ji qalibê xwe xas e û çak e, çak e. Kiras guhart ankî derketina giyanî ji qalbê mirovî û ji bo kesê êzdî di hetê bi kar înan û her demê mirov dimirît ew. Giyan careke careke dî vegerte erdê û dikevte ber qalibekî dî. Mirin û koçkirin mirin û koçkirin yek in. Bes bi bi du zar avayên kurdînî anko fermana Xwedê bi cî hat. Hûn çi dibêjin? Bile. Birêz mamosta Şemo Qasim Dinayî destxweşiyê lê dikim bo Bo pirsyara wî mamostayê me yê êzdiyatiyê ye, kesanekî wefadar e di êzdiyatiyê de bi heqîqeten, kesanekî zana ye jî dibêje qedem guhastin, qedem guhast anku derkeftina surra batinê yan jî surra milyaketa ji qalbê xas û çak e. Durust e bi vî şêweyî tê gotin guhastin yanî qedem guhast Li ser kesanê di oldar û extiyar a. Eva qedemguhastin bo oldar û extiyarê di Xudan sirr û kerem a. Her hosa xas û babçak jî bi vî karî beseke bûne xas û babçak em dibêjinê kiras guhartin. Yanî ji qedem guhastinê jî pêştir e. Pêçkekî an jî bi gavekê an jî çawa em bijîn pilekê bilindtir e. Pirsa ya dê dişt kiras guhart a ku derkeftina giyanî ji qalbê mirovî bo kesekî êzidî diête bikarînan. Kiras guhart yanî kiras guhurîn em dibêjînê ew bo xas û babçaka tête bikarînan bo xudanê sirr û kerama heqîqeten ew jî wisa ye. Dibêje û her demê mirov dimirit û giyan careke dî vedigerête erdê û dikevte ber qalbekî dî. Giyan di êzidiyatiyê de dibêjime mamosta min berî lo jî got ji qewlê yekî Rehmanî dibêje ji qewlê yekî Rehmanî ruha Rehmanî nabitfanî ruh qendîlê kir çobanî qalbê gunehkarî ji axê bû nav axê danî ji qewlê ebû nijî û ruha Rehmanî nedgurmijî Belê qalbê gunak însana îş axê bû nav axa sarda behricî. Li hêra li ser vê gotina te ruh na vegerêt ruh çita qendîlê gava hukm û corê ser wê ruhê xilas însanekî baş bit di qalbê xwe de î xêrxwaz bit î harîkar bit gava ew ço ber rehma Xwedê emrê Xwedê kir û mir Ew ruha dê şite qendîlê û ji qendîlê dê yekser vegerê te ve dê te erdî wekî te kerem kirî dê kevte ber qalbekî dî. Lê heke ew ruha neye baş bit, gunehbarî ser hebin û bête cezakirin, heqê batinê, heq û hisab war ser hey, heta hukmê wî xilas nebit, ew ruh ji qendîlê nazivir te ve. Ket bîr û bawirê di êzdiyatiyê de. Têre de pirsa wî ya dimayê jî dibêjit, Mirin û koçkirin yek in. Bi du zaravên kurdî. Bi du zaravê kurdî kurdî ne an ku firmana Xwedê bi cî hat. Min berî no jî got bo mesela koçkirinê, koçkirin eke nebêjin koça dawî, koçkirin bo saxa jî tête gotin. Îro gelek wê heyn waş welatê xwe çûne welatekî dî dibêjinê koçber. Koçber û koçkirin wek yek tên. Têre de rasta firmana Xwedê ya. Bes mirin cida ya û koçkirin cida ya lê koça dawî ew jî vedigirête wê. Dirust e mamosta em destxweşiyê li wî jî dikeyn û herî serferaz bit îşellah. Em jî silavê û rêzê xwe pêşkêşî kekê Qasim Danayê dikim, spasiya wî dikim û vê pirsa wî nakim. Belê birê Elî kerem ke. Spas xizmeta te qebûl be pîrê min. Pîrê min hêja hûn li ser vê nêrîna ku xwendevanê me dengê rewanê. Ewan jî wek gotî nêrînê xwe nivîsandine. Birêz Cemal Uluç dibêje. Ya navê? Cemal Uluç. Erê dibêje. Uluç. Erê. Birayên delal ez tu cudayî di nav van peyv gotin û a a de nabînim. Zimanê kurd dewlemend e, nolanî oksyanûs wek oksîjanê ye yanî û lêkolînên bê kirin kûranî û berfire bûna zimanê kurdî tê xuyan. Ev gotina ya zanyariyê tirk Celal Şengör e. Serhed dibêje Serhed dibêje çû ber rexma Xwedê dinya xwe guherand. Mir. Gelek devera kiras guherandin, çû ser dilovaniya xwe koç kir, ji bo însanê mirî re tê gotin. Tenê ne gelê me yê êzdî hemû kurd van gotinan bi kar tînin, dewlemendiya ziman e û me derdikeve holê û tê kifşê. Hûn çi dibêjin? Ji dewlemendiya ziman tê ku tev rast in. Van nêrînê ku dibêjin tev rast in yanî. Em dibêjin birêz Cemal Oloç dibêje, Birayên delal ez çû cudayê di nav van peyv û gotina de nabînim. Belê cudatî we hey, dibêje zimanê kurdî dewlemend e mîna Okaniyos Lêkolînê bêkirin û koranî koranî û berfirehî hebûna zimanê kurdî tê xuyan. Dîsa tu dibêjî ez çu cidayê li navî nabînim û her wisa jî dibêjî li Serhedê dibêjin ço ber rehma Xwedê. Yanî tu ewil dibêjî nîne û paşî dibêjî çona ber rehma Xwedê. Ez pê re jî dibêje dinya xwe guheran mir. Cudatî wa heye di navbera mirinê de. Mirin, kirasguhartin, qedemguhastin, ço ber rehma Xwedê yan jî heke tu bêyî evan xira jî cudabûneke dî jî wa heye dibêje emrê Xwedê kir. Ev ne xir cudatî ne. Ew ne hemû jî dever deverê cuda ye û hemû jî bo bê tefsîr û bê şirovekirin û bê zelalkirin dê bêjiyê mirin. Bes wextê tu bêyî herêkê li gor xilmeta wî, zanîna wî, ucaxa wî, hatina wî, emelê wî û başiya wî li dinyayê navê wî bideyê dê tu hemû jê cuda keyî. Herêk dê te nasîn. Lewma cudatî wayî. Tu dibêjî gelek deveran kiraz guhartin û çûne ser dilovaniya Xwedê koç kirin ji bo însanên mirî tên gotin. Min berî no jî got pêşiyê de koçkirin bo saxa jî tê de gotin ne bes bo miriya yanî ê sax jî koç dikin û no jî nik me tijî koçber in here Elmanya tijî koçber in here welatê ê biyanî gelek jî tijî koçber in hema dewletên erebî ve jî koçberê tê de heye. Lê koçkirina dawiyê cida ye. Em dê ziverî dibêjitin ne bi tenê gelê me yê Êzidî van gotina bi kar tînin. Dewlemendiya zimanê me derdikeve holê û tê kifşê. Ez dibêjim li hêra rêz û hurmet bo te û û bo wî kesê tu dibêjî eve şarezayeke Celal nizame çî navî nivîsî Celal kî min nivîsî. Bi şarezayeke di warê zimanî de. Ez dibêjim rast e tu wisa dibêjî lê gotineke dî ya me jî ya heyî. Eke ne ji zimanê êzdiyatiyê be belkû îro ev ziman jî nedima. Ke wek bîr û bawir serdemê Osmaliya û ew firman û qir û qiyametê li êzidiyatiyê re kirîn, Êzidiyatiyê ev zeman gihande vê qonaxa îro em tê de ku em ser paxivîn. Heke ne ji diyanetê Êzidiyatiyê be belku Osmaliyan ne têla yek zimanê kurdî paxivit li Tirkistanê ebeden qedexe dê kiriba, niho jî qedexeya newêrin lê paxivin ma bizî ve bid an di nav xwe de lê tinê Êzidiya destûr hebû Êzidî dînê xwe jî parêsin Parêzin bi dizî ve û zimanê xwe parastin lewma ev ziman gehiştiye îro ya. Lê çû cudabûn nîne. Bilanê ziman zimanê kevnar e, ziman zimanê me ye lê em nabêjîn me wa gotî. Bes eve binyata esasa çênabit em bêjînê êmaneta. Wextê êk bêt. Îro qewl û beyt û qesîdên me em deyndarê wan kesayî ne, êd ku bê qelem ser dilê xwe de hilgirtîn û gihandîne vê qonaxa îro tê de heta meqarî em rakeyn û em pê paxivîn û nîşa xelkê xwe bideyn. Ew jî ew kesê di wan firmana de bi hezara belkû bitir jî serê wan Osmaliya wê jê vekirî ji bo xatira vî zimanî, ziman ev zimane jî êzidiyatiyê parêzgehan de îro. Lê dîsa ew kurdê di bisilman jî gelek jê her binyat êzidî bûyne û wan ji nav birin. Lê wan dab û nerîtê dixwe, ad û teqalîdê dixwe û yê di bab û bapîrê dixwe ji dernedayne. Rast e dîn guhart lê bîr û bawirê di berê wê dimayîn. Eva zimanê êzidiyatiyê kevnar e û rêz û silav bo wî û zanyariya wî û ya we jî. Gelek spas xizmet qebûl birêm. Belê gelî temaşevan û guhdarên hêja em pirs û bersivên wê yên nû jî dixwînin em ê hilînin em hildigirin em wê ji bîra nakin spas ji bo peyamê we em dema xwe bi dorê tînin em hêvî dikin hûn bi sebir bin bi me re û guhdariya xwe bikin û bi berdewamiya pirsê xwe ji me bikin. Vê navê re ez bibêjim di ser pêşnasîn gotina min hunermendê me hêja kekê Ronak Ronak jî wisa peyvek gotiye ez dixwazim wê jî bixwînim ewa ji xwe bersiva wî ye jî pîrê min ew dibêje bi dîtina min kiras guherîn rast e. Eva dîtina wî ye û gotina wî ye. Spas ji bo gotina wî jî û nêrîna wî jî. Vêca mamoste û pîrê me yê rêzdar min di pêşgotina nasîna vê bernamê de nivîsandibû wiha gotibû, Erê rêber û zanayên êzdî jî bikaribin bingehên êzdiyatiyê weke hev weke hev û dinê şîrove bikin ciwanên me jî bi olnasîna xwe hin zêde serbilind bin. Piştgiriyê bidine vê bernama danasîna êzdiyatiyê. Eva hizira min e û min dîtina xwe bela kir û pêşnasîna vê bernamê de. Di vê pêşnasînê de hizira bira rêzdar Reşîd Mûsa Nabo ji me re hat ser wênakê peyam şandiye. Dibê ew ser nêrîna xwe wiha dibêje. Belê tu rast bêjî lê gava mirov bêje û lê bigere wê du sedem sereke bibîne. Yek ji dest hovîtî û tundiya dijmin e me. Di du ji destê nenasîn û nezantiya me. Û berdewam dike dipirse kekê me dibêje lê gelo kî? Miletê Êzdîn bi giştî yan rêberê miletê Êzdî. Gotina se gotina we li ser van nêrîna min pîrê min û sedemên sedem û pirsên ku kekê rêzdar Reşîd Mûsa Nabo çi ye kerem ke birê min. Bila serçava ên min bûne du pirs bi rêz Ronak Ronak te got gotiye kiras guhartin rast e em destxweşiyê lê dikin kiras guhartin rast e. Sopas bo wî û ev pirsa dî jî ya te niho behs kirî bi rêz Reşîdê Şêx Mûsê Şêx Nabo dibêje Şêx Reşîd dibêje gava mirov bêje û lê bigere du sedemê serekî bibîne ji desthovêtî û tundiya dijminê me û ya duwê jî dibêje ji destê nenasên û nezanetiya me. Lê gelo kî? Ev rastiyeke pirsa wî şirova wî walgelê heqîqeten îro sedemê serekî kî ne? Ev miletê dî jî belkû nebeze min bi tenê. Îro li sebaretî sedemê van 74 firmanên me ê diyar û hatîne qelem xêxistin û 74 belkû li qelem jî nehatine êxistin. Êzidî negehiştînê hendê bine êk girtin û êk dest û êk bawerî û êk rêzî heta bikarin şolekê rast ve bikin. Li hêra sebaretî hovîtiya van dijmina û tundrewiya ya bi serê me kirî. Lê bêjit gelo kî me kes nîne heta niho jî heqîqeten. A niho di vê saeta em tê de jî hêj baweriya dinyayê serrast nebûye. Her kesek wê bi xwe diketin. Lê em miletekîn, miletekî î xwedênasîn, î xwedanbîr û bawerîn. Heçiyê têt em baweriya xwe pê tînîn, lê xelk baweriya xwe me nayînitin. Ew jî ji bêbaweriya wan e, ne ji bêbaweriya me ye, em xwedan bawerîn. Lê tu dibêjî miletê Êzidî bi giştî, yanî hameten Êzidî hemû xwedanbîr û bawer in. Hemû wekî êk di destê biyaniya de têne xapandin. Rêz û hurmet û silavên min bi wan kesê ku nehatîne xapandin jî heta niho. Lê çarekî me nîne. Em kova biçîn xelk me dixwt lê wê bîrûbaweriyê nadite me, ew bîrûbaweriya em serê kaniya Xwedê pê birêveçîn. Dimayê ji bêjitin gelo yan rêberê miletê Êzidî. Rêberê miletê Êzidî îro di Êzidiyatiyê de me kes nîne, me Mîrê Şêxawê hey. Heqîqeten heke em bên berê xwe bideynê rolê mîrî jî gelek e di Êzidiyatiyê de. Belku heke mîrî çêbibe ev şevê û rojê jî nenivist be, îhtîmalen nenivist be, da qarîba çarekî bo Êzidiya biket lê teqsîr jî naket. Îro pêşkekî wî yê lêre bit, roja dî wê ji te dewleteke dî. û wê digerê di bo Êzidiya lê mixabin ew jî wekî min û we ye dewlet jî çû pê nadin wî tiştî bo re dikin ku hind bes zêdetir gazinda neket û ne zêdetir mîr jî texsîr naketin û destxweşiyê li Şêx Reşîd jî dikem û û bo pirsê wî. Saet xweş pîrê min destûra te be birê Elî ez ez jî di hevoka ser pêşnasîna ku min kirî hema di nêrînê xwe jî bêjim bi taybetî ji bo kekê me yê rêzdar Şêx Raşîd Mûsa Nabo ez dibêjim bersiva sedema yekê ji ber ku dijmin bêminetî ye gazin qet ji hovîtî û tundiya dijmin nîne yanî em nikarin gazina jê bikin. Û dîtina min bersiva sedema duduwa û her sê pirsên wekirine jî gava yê rêber, oldar, sed û hedên xwe nas neke û ew neyne cî, nenasîn û nezantî ne sûcê miletê me êzdî ye. Eva jî bi hezira min e li ser wê sedemê ku Rêz Reşîd Mûsa û pirsê wî kirine. Belê kerem ke birê Elî tu derbasî Belê saet xweş tu derbasî ya pênc bibe berî ku em derbasî pênc bibin birê Elî tu dixwazî were em ya te hefta bîne virê em silav xwandina silava pirs û peyamên Xwendevanê me bînin belkî ew jî hizira me hên bîtir fire bikin. Wisa jî bikin wek wedî xwe ê min ez mecbûr im ber çav bikim ber çavê xwe bi ser ku nivîsa min hinekî hûr e ne mesela çavê min kêm bûne mamoste. Na bila bila kerem ke mamoste peyamên ku mîvanên me îro amade ne û ji me re şandine em dixwazin peyamên guhdarvanên xwe û temaşevanên xwe ji we re pêşkêş bikin. Ji kerema xwe re bira jî bîne ser. Belê eger kekê me direjiyê de niha neamade be birê Elî tu kerem ke pirsa xwe ya a pênc ji pîr xelat. Em goriya planê xwarin mamoste. Ha ha. Belê kerem heta lekê rejiya me bê saet xweş. Ê mamoste vê dewa bawer dikim hate ser ekranê yanî silav şandin. Mehmet dört ya ma dibê êvar baş silav dikarî Mehmet dört ya ma dibêje êvar baş silav û rêz serkeftin ji bo bername we re dixwazim. Serçava kekê Mehmet. Mîrza Akar dibê êvara we xweş û qewet be ji we re. Serçavên kekê Mîrza ji we re jî qewet be. Sebhî nebû êvara we bi xêr û xizmeta we qebûl be. Serçava Şêrê. Çinar Osman dibêje silav silavşanê şîma weş bû. Ev zazakî bû. Belê ser çava kekê Çinar. Selma Gönül Akar dibêje êvar baş û serkeftin ji we re. Gelek ser çava xweka Selma. Ser saza. Muzafer Özgür dibêje êvar baş kek Kemal silav û rêz ji bo te û mêvanê te yên qedir bilind. Ser çava. Salih Muhammed bê êvar baş serkeftinê dixwazim. Alan ser çava. Ferhûn Kurd dibêje Ew wextê we teva bi xêr. Alan serçava kî Ferhûn. Xêr bi selamet. Saîd Naîf dibê saet xweş bira destê we sax be. Spas. Yildirim Kamuran êvar bas ji bo we teva serçavekekî Kamuran. Serçava spas kirim. Sehpî nebo dibê xizmet qebûl pîrê min Pîr Xelat. Vê serçav. Aydin Durmaz dibêje silam û rêz ji we teva re mîvanê te re mamoste ji mîvanê te re silam û rêz. Xemsa Xelef Ortaş dibê êvara we bixêr em karin bibêjin ku bavê Şêx Qedem e pirsa xweka Xemsa ye dibêje em karin bibêjin ku bavê Şêx Qedem guhast silav û rêz pirsa ji pîrê min re ye. Belê. Karî paşî bersî wayê bidî pîrê min. Muzafer Qizil dibê êvar baş serkeftin, serçava. Ev ev rê nikarim pîrê me ev ê nizanim bixwînim, vê nivîsa bi erebiyê bawer dikim. Tîpên erebiyê. Ew Spasiya wî dikim İsmail İsmail dibêjit pîr însanek fahima zor spas ji fehm û zanîna te ye bira. Serçava Behcet Qurt dibêje dem û çaxê we xweş bin serkeftin ji bo we û xebat û kara karê çarpel medyayê. Zor spas. Behcet Qurt disa dibêje gelo çiqas êzdî ev pirs dîsa ji pîrê min re ye. Gelo çiqas êzdî qedir didin xizmetkarekî êzdî û weke ku got çûn ser dilovaniya xwe gerek li kwê derê bên veşartin? Ev pirseke balkêş e bi min pîrê min ev baş. Navê kê bû? Navê kê bû? Karê Behcet Qurt e dibêje gelo çiqas êzdî qedir didin xizmet û karekî êzidî ku weke ku çûn ser dilovaniya xwe gerek li kwê derê bên veşartin. Yani gelo erda Xwedê ye yani gavan bibêjin. Belê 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 Elî pirsa wan bixwîne ew ê Mehmet İnce Mehmet İnce dibêje ger Kurdistan azad nebe tu Kurd azad nabe. Sagbû. Gelek spas. Yıldırım Kamuran dibê rast e hemû êzdayetî ev zeman aniye heya vê demê. Belê kekê Kamuran. Spas. Xêro Xêro Ezer dibêje bi erebî nivîsandiye pîrê min. Îslamê xwe şandine bi erebî nivîsandiye bi xwedê ez nikarim nivîsayî bi erebî nizanim bixwînim. Eve dibêje xilmet qebûl we kelam cemîl her du jî bi erebî jî bi kurdî jî durist e. Belê serçava. Bi tîpê erebî ne tîpê erebî nizanim. Muqader Yançar êvar baş serçava. Serçava. Abdullah Polat bê dem baş silav û serkeftin serçavakekê ev dile. Serçava. Mehmet Ermîş dibê êvara we xweş be. Alan serçava. Serçava. Belê ev peyamê me bûn ku hatine mala we hezar carî ava û ser sera serçava hatin gelî temaşevan û guhdarvanên Çarpel Medyayê û peyamê we ser sera serçava hatin em jî şeveke xweş û temaşevaniyeke baş ji bo we hêvî dikin. Belê kerem ke mamoste. Bila bila mamoste pîr xelat kerem ke bersiva xwişka Xemsa û birê Becet ji kerema xwe. Belê ya ew destxweşiyê li xwişka Xemsa jî dikim. Bi rastî çalakvaneke zîrek e, êzidiyeke baş e, Xwedê bisitirînê, gotina wê ji rast e, ew kiras guhartin bo Bavê Şêx tê de bikarînan, demê Bavê Şêx Qedem guhast zêdetirî vê gotinê kesek ji me navêştê. Ev gotin dirust e çengû demê wî û hereka wî namînêt ew sor dêçite cihê bi heq û hesab dîsa ew ruh li Xwedê bi xatir e, ruh namirit. Hetanekî dê jî çend babê şêx hatibin çî kesanê bişte ber sindirûka wan, ber axa wan. Hêvî û recayê bi xwe jê biket sax bidil xatira wan ruhê wan ê baş û xêr û xizmet û û duayê wan kirî ser vê dinyayê û îbadeta bo Xwedê Teala kirî navê wan tê bi qedem guhastin. Her hosaya birayê Bace jî em destxweşiyê li wî dikein ew dibêjitin gotiya Êzidiyekî baş û qenc û xêr û xilmet kiribin gereke li kê derê bête veşartin. Erdê Xwedê hemûyî pîroz e, ferq û cidayî tê de nîne. Çengo ilmê Xwedê dibêjitin, erd dibêjit ez im erdê derwêş, sermid gerên coq û cumlet û cêj, belê kezib kubarî naşte pêş. Însan xwe kin ket da Xwedê Teala wî raketin, çend erdê Xwedê xir î feqîr e, î derwêş e, î pîroz e, î mubarek e tê zidiyatî de, çi erdî bête veşartin durust e, çengo veşartina însana û ya miriya ya wan ruhêt. Bêne veşartin hemû têne teslîmkirin ew aîdê Rebbil Alemîn in, kesek niqare bibêje din derek ji derekê çêtir e. Lê tenê cudatiyeke sehal we hey ew jî bo însana ye ne bo batinê. Em dibêjîn herê ku devera wî hekey li devera xwe bi li devera xwe bête veşartin. Îro roj ê li welatekî bit ê li gundekî bitin hewce naket. Heker em bên wekî meselê di ser êzidiyatiyê re bînin, îro xelkê me, êzidiyên me yê Tirka, yê Iraqê, eke yê Sûriya, gelek jê wê çûyîne welatê Ewropa, wê çûyîne Kanada û Amerîka. Heke sibe yekî li Amerîka emrê Xwedê kir û çû ber rehma Xwedê yan jî li Ewropa, Ew diqarin bîn nehêre û heke neynin li wê derê jî veşirin dirust e. Bes ne êk li hêre mayî bi tinê û bi tiriya wan çûyîne Ewropa, ew yê li vê derê jî emrê Xwedê biketin, ji nû re bin bêjin pa wî jî bînne Ewropa veşirin, em bînne Amerîka, av dîtina min cudatiyek dê çêbidin çênabin. Her însan li kê der emrê Xwedê biket bête veşartin, ew axê pîrozê wê mubarek e û dua û qewl û qesîde li ser têne gotin û dê Xwedê Teala rehmekê pê berde. Êzidiyatê da pîroz e. Heme qebûl birê min saet xweş spas dikim ji bo pirsa kekê Behcet jî. Belê birê Elî a 5 dewam bikî eşkerema xwe pirsa xwe a 5. Belê ya 5 a. Pirsa min bêje ser pirsa xwe dibê rêzdar pîrê min hêja. Gor baweriya êzdayetiyê mirin dawiya jiyanê ye an jî destpêka jiyanê ye? Mirin. Mirin bi rastî ne em çawa ke bijîn ne destpêka û ne dawiya. Ev dinya hatin û çûn e. Wextê dinya hatin û çûn bit her wekî berî nû min bo sebeqe got ruh namirit bes qalib mirit. Qalib ji axê dê bite ax. Qalib dê vegerête nav axê bes ew ruh namirit. Bes çawa tête mirinê divêt ev jî bête şirovekirin. Ev rastiya însanê baş, însanên li Xwedê bi xatir, Emelê wî paqij be, gunehbarî ser nebin, em bêjin cêwî cineta Xwedê Teala ye, gava emrê Xwedê hate ser û emr û firwarê Xwedê Teala ruha wî hate standin, ew ruh dişte qendîlê piştî heftê û xêr û çakêt wî têne dabeşkirin nava rê û rismê êd mirinê de, êkser ew ruha dête ser dinyayê û cêkî baştir dê bi dest wî kevitin. Ava neymiriye, lewma nabite dawiya jiyanê. Lê bo wan kesa mirina ew kesanê başiyê wî nebin, xirabiyê wî zav bin. Însanek li dinyayê jî cehnemî bit, ema çû axretê jî dête hukûmkirin, em bijîn eve mir. Heke wekî dî ne destpêk e û ne talî ye û dinya hatin û çûn e çeng û ew rojê berî no hatîn, roj jî çêkirî Xwedê Teala wê çêkirîn. Lewma êzidiyatiyê de ew kesanê xwe bişozit, Ya xwe bikujit, ruha xwe bikujit, ruha xwe bişozit yan ruha xwe bixeniqînit baweriya êzidiyatiyê de gelek gunehbariyeke mezin e çengo ew dê cizayê wê ruhê de sê kirasa dê te dinyayê xêrê nabînin ji ber ku ruh namirin bes dê corê pêke da bizanitin lewma ne taliya jiyanê ye. Saet xweş pîrêm xilmet qebûl xwedişta xwedê xwedayê te ji te razî bin Elimdarê me yê rêzdar yê ku Lalşa Nûranî Micêwrê ziyareta Memê Şivan mamoste, rewşenbîr û elimdarê êzdiyatiyê ye. Dê xwe kerem kin bi xêra navê Xwedê û xwedanê xwe ji me re bibêjin ka di nav baweriyên êzdiyatiyê de cûdetiya di navbera Melkê Mewtê, Ezraîlê, Ezraîl, Cebraîl, Melkemot û Melik Nasîrdîn çi ye? Ji kerema xwe. Karê xêrê heraf beleka cudana û ew îro ew navêt em ku ku em nav bikeyn cudatiyek hedî li erdê bi navê wan wa heyî. Em bêjîn Ezraîl û Cibraîl ev na melekêt mewtê na çeng û têre de qewlî de dibêjit ji qewlê seremergê dibêjit ez Ezraîlê beriv kes dibêjit qewlê bin ez Ezraîlê beriv kes kim ez nehatîme nebûyê li kesek bikim ez hatîme vî qalbî ji nefes kirim. Yanî ez wê hatîm bo êk kesî. Ez nehatîm bo meselen bo a. Ew jî emr û firwarê Xwedê Teala ne heta nekê Ezraîl bêt ruha êkî bistîne din. Têre de eva em dêjinê melkê mewtê yanî bo çi dêjinê melkê mewtê mewt mirin e. Mewt jî erebî ye, mirin kurdî ye. Melkê mewtê melkê yanî eva melekê mirinê ye hat ruha wî bistîne tu dê çi. Cudatiyeke dî we heye. Ew jî li gor edebê dînê êzidiyatî û ferzêd heqîqetê, êk ji wan ferzêd heqîqetê jî şada dînî ye. Şada dînî de tê dibêjin Nasredîn celadê min e. Di hemû di hemû bîr û bawera de, di hemû mileta de jî dinya û axirete lêk e. Wextê dinya û axiret lêk bit, wextê em çawa bêjîn hemû tişt bine cot bes Xwedê êk e. Hemû tişt cot e Xwedê êk e. Çawa em bêjîn şev û roj, dinya û axiret, rast û çep, heqî û neheqî, ez û tu, erd û ezman, her wisa vî karî. Felhêra ew hikûmeta li batinê hey, ew hikûmeta li ber wê hatiye şekilkirin li erda jî wayî. Heqiya Xwedê Teala ye, lewma îro hikûmet li erdê wê heqiyê bi rê ve dibe. Fed hikûmeta Şîxadî de di karê xêrê, demê lalişê û xas û babçakilinik wî ew qanûn wan wê bo me dane. Wextê wan qanûn danabana Melik Nasirdîn hengî navê melkiyatê dana ser wî ew xwe Şêx Nasirdîn e. Navê melkiyatiyê dana ser ku eva kesanê bîr û bawirê wan xirab biket û nebaşiyê biket di nava miletê û civakê de û sergîjê bo xelkê çêket, em dê sipêrîne Nasirdîn ser Nasirdîn dua Cibraîl wa dayê dê bite melekê yan dê bite qazidê ruhawî. Bêje lewma kire celad lê ne celada serê xelkê birit ev tenê dua ye. Kesanê ê heqê wî nema ê çawa em bêjîn vêt ruhawî bête fenakirin tiştekî Nasirdîn dua lê dikir bêje li vê hindê bo me şada dînî da dibêje Nasirdîn celadê ruha min e wextê bêj celadê ruha min e da bizanin ku eva heqîqi Xwedê wayî lewma însan vêtî xêrxwaz bit î baş bit cudatiyeke mezin a heye nîveka wan de eva bîr û bawirin Bezit êzidiyatiyê de kesanê kêr ne êzidiyatiyê nehatba û xirabî ba û zû de êzidiyatiyê şo kiriba, li wan derge û dîwanê Şîxadî şikiyeta wî hate kirin beri Nasirdîn, Nasirdîn dua ji Xwedê û û Melik Cibraîl yan Melek Ezraîl dê kiriba ku ruha wî bête bes fena kirin, ji dinyayê bête xilas kirin, êdî ev bi kêr dinyayê nayet bila bes barê xwe giran ket, cizayê dê bite sotin. Lewma di êzidiyatiyê de ev e bîr û bawir in, çawan bêjîn Şêxê Hesen yanî Melik Şêxsin Şêxê Şefaetê ya, Şêşim Meseba, Nasirdîn Celad a, eva bîr û bawerên me yê di Êzidiyatiyê di kevnar in. Saet xweş bên. Xizmet qebûl be birêm kerem ke birê Elî. Zor spas pîrê min. Pîrê min delal di vî wextê ku kesek nexweş nexweşketî dike rihê xwe bide melkemotê mirinê kîjan qewl an jî qesîde li ser têne gotin? Yanî wextê ku. Rastî ev ew ê çêbûyî ne ku çênebûyîne. Eger însanek bikevte ber azarê û ber corê û ber cefayê û gelek vekêşitin û mirinê bi xwe ji Xwedê bixwazit, dî hîvî û daxwaza ke dibêjit heker êk hebitin bila qewlekî li ser me bêjit belkî ku ez ji vê dinyayê emrê xwe min ê temam kirî ez ji vê corê derkevim bila Xwedê Teala dibêjit xêrekê me biketin. Bi cehingî dê mînitin li ser kes û karê twî heka li dilê kes û karê twî xoş bû ku new Xwedê Teala aveke rehbê li dilê wan jî biket û rehmekê bi wî da barîrit Ew dikarin hingî bakene alimekî dînî yan qewalekî. Taybet heger qewal hebin yan jî alimekî dînî bit, qewlê seremergê ye. Ew qewlê seremergê guneh e li mala bête gotin, êk ser mala nayête gotin, destûra wî nîne ille ser mergê yanî seremergê li ser gorî. Wextê mirî têxine di gorî de hingî ew ê li ser bêjin çengû mergê xwe daxilas. Bi hingî gaveyek nesax bit û hêvî û reca ji Xwedê Teala diketin û coreke zêde bikêşitin, mala wan heke razî bûn, heke êk ji razî nebit kes naçit. Divêt ew hingî biçin bêjine alimekî yan qewalekî bêt qewlê seremergê li ser bêjit û gava got dê serbiregê jî ser jê kin da Xwedê bi gunebarî jî bi wan nenivîsit. Çengu ruha Xwedê dayî bes Xwedê dibet kesî dî nabet, lê bêjin nebêjin jî bo rad bite gunebarî. Ew yê wî qewlî jî ser dibêjit her bo re gunehbarî ye û ew yê daxwaz kirî jî bo re gunehbarî ye lê ew kesanê ê xwastî lazim ew dua biket bêjit Xwedê Teala bo gunehbariyê nenivîsit û dibêjitin ez êdî îdaret nakim ji ber vê corê min divêt ez bimirim. Bi vî karî ew dua tê te gotin. Qewlê seremergê. Xelmet qebûl birên Xwedê ji te razî be. Pîrê min ez di hevalê me re jî dîsa rica dikim ya kekê Yildirim Kamuran pirsek di vê mijarê de hema pêvek girtiye şandiye. Em hêvî dikin ez wê pirsê ji we re bixwînim. Destûra birê Elî be ji ber ku mijarê dibe. Spas ji bo Yildirim, kekê Yildirim Kamuran. Ez ê pirsekê bikim lê hêvî dikim ku pir bersiva pîr bersiva bide. Pîr bersivê bide. Ez ê ez ji ez jî pîr im. Ez jî pîr im û weke ku ez zanim gelek êzdî miriyê xwe li Ewropa bi cih dikin. Lê piştî demekê an wê beytê wan derxînin an jî dibe ciyê wî bikire hûn çawa dibînin? Yanî ciyê wî diguhêre hûn çawa dibînin? Ez barim ji xwe me bernameyê din de ma xêra miriyê xwe bi kurtasî pîrê min tu bersiva vî pîrê me jî bidî xizmeta wî jî qebûl spas ji wê pirsa. Pîr Yildirim e? Yildirim belê. Yildirim. Kamuran e, Kamuran, navê Kamuran Yildirim e. Kamîra Yildirim, tamam. Ê Kamuran. Rêz û silav bo wî jî bo hemû bînera jî. Heqîqeten ew li kê derê me got bête veşartin erdê Xwedê hemûyî pîroz e, cudatî di navbera erdê de nîne. Lewma her kes niqarit gava êk hed û sed kir û veşart û bin ax kir, careke dî ji bin axê bînte derê illa ma Xudan bit. Xudanê dinyayê hemûyê Xwedê ye û mirî mehsûbê Xwedê ye û mirî gava hate selimkirin hema teslîmî axê bû ew mirî mehsûbê Xwedê ye. Kesek nîne ku bêjit ez Xudanê vî mirî me ez dê rakim ib tinê day û bab. Mana min hingî careke dî jî ev pirs wa hatiye kirin min min da zelal kirinê. Day û bab, day û bab li ser erdê Xwedê wekîlê Xwedê Teala na li ser mirova. Yanî heker daye sax bit babe sax bit bi rêya day û baba însan îtaeta Xwedê Teala jî diketin çengo qewlê me jî dibêje babil erda hostaya malebûyî rawestaya taeta wî ji taeta Xwede ye û nebêje dayê tu pîrî hizreke bêbîrî heke bi dayê nebin naçe pêş dîndara mîrî lewma bi tinê day û bab dikarin zarokê xwe destûrê bidin bêjin van rakin em dê beyna li ciyekî dî bin ax keyn û veşêrîn heker day û bab net sax bin Kesekî dî destûr nîne, bi emr û firwarê Xwedê Teala, Xwedê Teala destûr nedaye kesekî dî ya. Kesekî dî niqarit bêjit min ev newê tîneyne ser dinyayê. Çengo Xwedê em hemûyê tîneyne ser dinyayê, lê ji dayê û bava em ê peyda bûyn. Ev tinê dayê û bav wekîlê Xwedê Teala ne diqarin zarokê xwe raken û cida ken bibene va, li ciyekî dî veşêrin. Lê bira niqarit birayê raket û kur jî niqarit dayê raket an bavê raket. Û xwişk jî niqarin xwişkê raket yan birayê raket yan bira xwişkê raket. Tenê day û bav dixarin zarokê xwe raket. Saet xweş pîrê min spas ji bo pirsa Gekê Kamuran. Ew jî dibêje ez baştir dibînim ku li ser axa bav û kalan were veşartin wê baş be. Ew jî nêrîna xwe dîsa dibêje. Em spasiya wî dikin. Erê. Baş e pîrê min. Însanê însanê bivê Berî ew sipêrta erdî hekeriyê guhartinê bid bila ne veneşêrit gunehbarî nîne diqarit pêlitin çend roja jî pêlit hevavgehên te axa wî bivêt bes gava veşart çû duzadî di erdî de nîne. Li berê dîsa em em ji bo êzdînasînê bernameyê danasîna êzdiyatiyê dikin pîrê min heta ji me bê em ê nêrînê êzdiya di pêşê xwe de bine xwanê kirin. Bi destûra te be kekê Gurses tiştekî dibêje, Tekîn Gurses jî dibêje, ka kekê me rejî bila Tekîn Gurses dibê ku êzdî hestiyê miriyê xwe ji Ewropa derdixînin gune derdixînin gune te an na. Barim ji xwe pîrê me bersiva te da kekê me Tekîn, pîrê min ew jî pirsa wî ye dîsa çawa dibînî? Yanî dê çawa hestê xwe dê derînin dê kova ben ma ma her wekî pirsa pîrî lê têtin tinê dayê û bav karin wan bîn bene cêkî dî heke nayê te dê xistin. Ara êk êk pirsyar û bersiv. Ben saet xweş spas xizmet qebûl ji bo xwendevanê me jî û spasiya wan û rêzdara dikim keke Elî jî bibûre em ê pirsa xwe hefte li ji pîrê xwe bikim wextê me jî diherike maşala nizanim me wextê pîr jî îro gelekî girtiye Hej ji bo ku me îro xizmeta wî ne kêm kiriye ji ciyê ku lê ye, bi rastî pîrê me ne li mala xwe ye, li deverekê mêvan e, me wî ji mêvanî aniye, ji bo xatirê danasîna êzdiyatiyê wextê xwe daye me, em taybetî spasiya wî dikim, destê wî maçê dikim, xudanê wî maçê dikim, Xwedê quwet û sehetê bidê. Ez ê pirsa xwe bikim, Elî dibêje, Sedemên gava ku Ezraîl Cebraîl re însanekî jê distîne. Rih heta heft rojan ji ciyê ku canê xwe ji dest daye dûr nabe çiye pîrê min? Weya ev bîr û bawerê Êzidiyatiyê ne, însan gava dikeve ber feraka mirinê û Ezraîl, Eker Cumraîl ruha wî bistîne, derdorê twî, xizm û lêzimê twî dê bi hed û sed ken û ben li goristanê veşêrin. Di hingî de em bêjîn di wan heft rojê di xêr û şerê twî de, di rê û rismê twî de, di behiya wî de, şîna wî de, her heft roja jî ew ruh Wextê li gel wan ser zemanî ji dû dizanitin ku ennehu evî emrê Xwedê kir ço ber rehma Xwedê ew taziya wî ye û ruhek wan ve vedigerête mal, li malê dimînêt û di baweriya Êzidiyatiyê de hingî hevalên wî yê ji dêl, dostêt wî, çawan bêjîn wefadarêt wî, Xizm û lêzimêt wî çî kesanê xizmeta yî biket wan heft roja de ew ruh hem wa dibînitin û dizanit yê xizmet kir bi dilekî pak û bi rast û bi rêberî. Lê roja heştê çite heq û hesabê û lazim roja nehê xêr bi pê re bête rewanekirin em bêjinê têşt û şîvêt wî. Heta roja heftê ew ruh vedigerête malê, malê de bi hesab e. Li xatira wan her heft roja jî Piştî ew emrê Xwedê dike sê roja jî, bi kêmasî lazim sê roj bin, çirayê wî tê vêxistin, innehu em wê di wê bîr û bawirê de ew ruh wa li malê ji malê neçoye. Ava yek ji bîr û bawirên Êzidiyatê di kevnar e. Xizmet qebûl birê birê Elî destûrê te be dîsa ez dixwazim car hişyariyeke din bidim bi taybetî spasiya heval û dost û nasê me yê ku li ser malperê me, li ser WhatsAppê me, ser telefonê me Dixwazin xwe bigihîne me û em vê de di bernameyê de ne. Em hêvî dikin em nikarin bersivê wan bidin. Heta ji wan bê bila ew di bernameyê bişopînin wekî ew dibînin tiştê ji me tê derfetê me hebin em rêzê û hirmetê didine nîrînê we di pêş ê xwe de. Her çiqas pirsê me hîn gelek mabin jî em wekî me gotî em hirmetê Ji bo êzdînasînê didin her evdekî ku pirsê wî hebe kerem bike lê bila ew jî me biborin em nikarin bersiva wan li ser wan medyayê xwe bidin. Ez ê dîsa berdewam bikim keke Elî bi pirsa xwe ya heşta. Ez ê Xwendina xwendina silav û pirsê peyamên ê guhdarvanên me yanî. Ew çû me me derband me qedand ew birê Elî em ê dû re werin ser wê nakê dîsa. Em ê dû re piştî ku em berî wan biqedîn em ê carine vegere ser peyam û silavên temaşevan û guhdarên me. Ez niha dibêjim Rêzdar Pîr Xelat Elyas wextê em êzdî mirî dibine ser şoyê ku şêx an jî pîrê mirî nikaribin bên bigihîjine şûştin û ax parastina mirî. Hingê şêx an jî pîrekî ne yê malbatê be dikare erka wî yê ku nehatî bîne cî? Gelo rewşeke wisa de şêx an jî pîrê malbetê malbeta mirî jî hingê tê neguhastin pîrê min? Ev xwe ev tişt çêbûyne ji ber vê hindê şêx yan pîr ê wê malê ê wî mirî heker hazir nebitin, şêx û pîr li wî gundî hebin û her şêx û pîrekî hazir bitin çêdiba ji bedela wî bişon. Çengû gelek cara em jî hazir bûyne êk emrê Xwedê biket belkû ne mirîdê me ji biya ma bi xwe xêr wa kiriye em bêjîn eve xêra Cibraîl e û xêreke mezin e jî. Wacibeke bo Xwedê Teala em bikîn. Heke me pê çêba şo yanî xêreke wekî vê nîne bi heqîqet. Di bîr û bawerê di êzidiyatiyê de jî kesekî bête ser vî erdî gunebar e. Bes bi tiriya gunha jî têne afkirin bi rêya wextê însan xilmeta mirî biket wacibê Rebbil Alemîn e. Fa her şêx û pîrekî ê miriyekî şêx û pîrê wî yanî şêxê wî yê biskî û pîrê wî yê destî heke net hazir bin Çî şêx û pîrê hazir bit, ev tinê ew şêx û pîr ne dibêjin ya bi destûra Xwedê û şêx û pîrê twî û dê şon dirust e, ev tişt hewê hey wisa dirust e. Û guhartin, guhartina şêx û pîra ew ne wekî berê ye. Îro roj çengûl dira dibêjit aqil hedayet e, hincî mêrê bi terbiyet e, ew ruh helber xwe şêx xwe bi izzet e. Dîsa her ji qewlê me kerem ke dibêj hincî ciwanê rê kul û emelê wî çi ye, ew hebîbê Xwedê ye. Heker şêx bit heker pîr bit, heker ne rêya xudanê xwe bit û xofa xudanê wî li bîrê nebit. û îtirafê bîr û bawerêt xudanê xwe û êziyatiyê neket bêyî mirin jî mirîdê wî diqaritin ne şîxîtiya wî qebûl ket ne pîriyatiya wî qebûl biketin kes niqarit vê gazindê biketin çeng û şêx û pîr ji rêya xudanê xwe bûye dûnav heker li rêya xudanê xwe nebe dûnaviya wî namînit ji ber vê hindê Bes li ser miryekî û ku amade nebûyî ku bête guhartin, ev li cem me peyda nebûye û kes li ser miryekî naguhurrin. Belku heke tu bêjî bo miryekî ney amade bit, îhtîmala bab û bapîrê twî bo bab û bapîrê twî mirî wê hazir bûyî. Ez têre de guhartin nîne. Bes çîk şêx û pîrê hazir bit qarit bişot bedela wî û mirîd jî beşdariyê di şûştinê de dikin, bo wan jî xêr e, xêreke li Xwedê bi xatira kesanê miryekî bişot. Ne Xwedê Teala li gelek gunehan da tê teaf kirin. Belê bilê Elî Kirim. Saet xweş pîrê min hêja. Rêzdar Pîr Xelat Eylas çima gava mirî dikine kefen divê hingê bedena wî mirî sê caran rakin û deynin. Wextê gava wî kefen dikin ji bona çi? Mirî mehsûbê Xwedê ye. Kesek niqarit nêzîk bit ma bêjit bi destûra Xwedê ji ber vê hindê ew ê rakirinê û dananê ew êkiş erkanê rêûrismê veşartina mirî ye. Destûrdana wî ye. Ew çî tişt e? Ew sê cara radikin û danên bîr û bawerêt êzidiyetiyê di mukumê di kevnarê wê erkanê ne ku Xwedê wê dayî wê jî ser erdê we ve Xwedê bir. Yanî êk jîn û bûn û mirin e. Jîn û bûn û mirin sê ne. Dê sê cara rakin û danên yanî Xwedê da û jiya li dinyayê û şikir ji Xwedê Xwedê bir. Ew destûra wî ya her gaveke mirî rakin bo ser şoyê sê caran rakin û danên, gava derxistin dê rakin û danên, gava bire ser axa tirbê dê sê car rakin û danên. Di zigê tirbê de jî gava dahêlne tirbê lazim her sê cara rakin û danên. Ji ber destûrdana navê Xwedê li ser tê ku ine û Xwedê dabû û bi xêra Xwedê jiya û Xwedê ruha wî bir. Xizmet qebûl birêm Xwedê ji te razî be. Spas dikim. Pirsa min e ez bikim niha pirsa dîsa kekê Kamuran gelek pirsa dike maşallah seheta wî xweş. Pirsa wî jî di nava vê pirsa min de pîrê min ez ê wê jî hema tevî ya xwe bo ku me gotî. Gorî baweriya dînê êzdiyatiyê wekî gava heft rojên mirî temam dibe ew riha roja heştan li kê derê hatibe binaxkirin jî ew ji wirê ji wê derê biçe sûka marîfetê. Ciyê heq û hesabê yê axiretê yanî. Nexwe ti cudayî di navbêna axa erdê cî û welatê ku mirî tê de hatiye parastin tune wekî we kerem kirî. Belê. Belê. Ew wisa ye, heqîqeten wisa ye. Mirî li kê derê bête veşartin, mirî mehsûbê Xwedê ye, ruh namirit, ruh çite qendîlê, piştî heft rojê wî temam bin, xêr û şerê wî dê derbas bin, roj ji her heştê dê ji te cihê heq û hesabê, dê ji te sûka marîfetê, ber berê heqî û edaletê. Berê heqî û edaletê dê li wê derê sekinê û dê bang de. Qazî wê li wê derê em bêjîn sûka marîfetê wekî daîreka çawa em bêjîn ya yanî dadgeha wekî dadgeha mehkemeya qezaya qazî wê lê beramberî wî sekinîna mudeî wê lê li milekî wê sûka marîfetê pîrmenda li milê dî şems û fexrên di ser wan re Melik Şêx Sina li beramberî deriyê Mîr Amadîn û deriyê Qafiyeyê Silta Şêxadî. Têre de di bîr û bawerê di Êzidiyatiyê de gava ew ruha wî mirî îna ew ruhê tînin ne qalibî ruh dê li ser wî berî sekinitin hingî heker ew î xudan ol û irkan bit û wî ferzêt xwe bi cî îna bin şêx pîr hosta merebî yar û birêt axretê. Wî ferzê xwe bi cî nabin û bîr û bawerê wî li gel wan durist bin, ew wê li wê derê ew lalişa nûranî cihê wan e, cihê şêxa û pîra û merebî û hosta û yarûbirêt axretê ya ke xudan ew surnet mewcûd in li wê derê. Vê ciheke avey xudan bîr û bawer bi li gel wan gava bira berê edaletê dane û ser heqiyê dê qazit bang ditin gelo eve diroyê kê ye, hingî şêx û pîrê wî û axreta wî û merebî wî û hostayê wî dên hazir bin dibêjin diroyê me ye. Ew dê bêjinê ka were wî çî kiriye û we çî li gel hebû çî bo we kiriye. Heker wan. Şadetî bi heqê wî da ku innehu mirîdekî baş bit, ekerî şêx bit, pîr bit, mirîd bit ji hemû jî tu wê tu wê derfetê da bine mirîdêt şêx û pîrêt xwe. Vija dibêjinê mirîd. Yanî eke mirîdekî baş bit rêya şêx û pîrêt xwe da, rêya xudanê xwe da, emelê wî baş bit, ferzêt xwe bi cî nabin, ew dê bo ra şadetiyê den û meferûrê rêberiyê ken dê ji ber tariyê bene ber çirayî û dê êxine aliyê behiştê û cêwî dê xweş ken eva bîr û bawirên me yê êzidiyatiyê ne. Lê cudatî nîne li kê der veşart bit, li kê derê bit elaqeta wan bi qalbî nîne, elaqeta wan a ji ruhê heyî. Û heke jî wî başî nebin û xirabî êt wî bitir bin û ew jî xwe lê nekene xudan, ew dê çit bi rizqê dojê de. Belek birê Elî. Mamoste pîrê min pirsa me jî dibêje wextê êzdî mirî dispêrina axê hingê divê kîja ji xwe bartin te hinek bersîv da jî di nava vê axaftina xwe de te hinek tişt gotin. Lê divê kîjan divê kîjan oldar, ilimdar û kîjan qewl li ser vê got bibêje yanî bê gotin ser mirî. Bo her miriyekî dema pêxine tirbê qewlê seremergê. Ew seremerg e, yanî ruha xwe selmî Rebbil Alemîn kir, qewalek bi alimekî dînî bi taybet yanî cê qewalê hebin qewal dibêjin, heger qewal nebe şêxek, pîrek, mirîdek, çi êzidiyekî qewlê seremergê li nik hebe dê seremergê bêjit û heker jî kes nebû qewlê seremergê bêjit terqênî bêjit dirust e. Terqênî û seremerg herdu li ser têne gotin. Terqênî jî ewa dibêjin terqênî ji erşan e. Terqênî ji erşan e yanî emr û firwarê Xwedê Teala hatine ser ruha wî stand eva emrê Xwedê bû me bi cî ne. Terqênî lazim bête gotin dibe. Seremerg tête gotin paşî terqênî. Vija heke jî kes nebû ku bizane dil ser bêjit dîsa hema gor kirin dibêjin Xwedê birehmîne tê temam Xwedê ye. Ji zêdeyî van her du tiştan nayête gotin Cudabûneke hey di navbera deb û şibaba de demê semaya de me haf sema jî wî tey. Semaya şêşimse, semaya qanûnî ye, semaya şerfedîn e, semaya bilind e, semaya merkeba ye jî. Ev tenê şeş sema ev rê ve têne gotin li ser yanî em dikarîn bêjîn cinazê Ê regezê nêr bila bitin. Lê semaya merkeba bo regezê mê tête gotin, ser jina û keçika da tête gotin, ew taybet e bi wan ve girêdaya. Lê li ser tirba û ku qewlî bêjin, qewl xir êk seremerg e û bitir nîne û terqênî wa tê re. Xizmet qebûl birêm saet xweş wekî dibînî jî pîrê min wextê me diherike û wextê me jî çiqas çû teng me sêca pirsê me mane her wisa em dibînin hinek pirsê xwendevan e û temaşevan e guhdarê me jî dîsa tên diherikin ez dibêjim birê Elî tu kerem ke dîsa selavê xwendevana û peyamê wan bide yê pêşê me bila vêga sê pirsê me mane bila ew bibînin piştî selava. Belê. Kerem kerem. Ji kerema xwe re erê bira. Kameran Yildirim em hemû mirîdên mirîdên gelê Êzdî ez wekî pîr şêx û pîrê min jî heye. Rast e. Kameran Yildirim lavê ê pîr Êzdî rahmetî pîr Êzdîn hozanê me yê bi nav û deng dengbêjê me ew ê jî ya xwe gotiye. Belê. Eyûb Qur dibêje pirsa min dema mirî bin ax dikin cumaheta şûn ve vedigerin carê tev rûdinên kêlîkekê û dîsa radibin. Mana rûniştinê çi ye? Silav ji bo we. Ser çaveke kê Eyûb? Silav û rêz bira. Ser çava bo pirsa te jî. Kerem me ji xwe bersiv da kerem gama kurtasî ji kerema. Kamuran dibêje erê. Pirsa min de belê pirsa keke Eyûb me xwend ew pîrê min ê paşî bersîva wê bide. Belê serçava. Ev û peyam me ev û. Pirsa wî niho bêjin. Pirsa min dema mirî bin ax dikin cumeta şûn ve vedigerin carê tev rûdinên kêlîkekê û dîsa radibin. Mana rûniştinê çi ye? Di baweriya Êzidiyetiyê de dema cinazeyê radikin ji malê û diben dibene ser goristanê û vedişêrin. Ew kesanê çoyne wê xêrê wê xilmetê ew geleke giring e, divê bi wan jî bi xêr bête nivîsîn. Ke wek bîr û bawerê Êzidiyetiyê xêreke mezin e. Çengûlhêre qewl dibêje dibêje dema tirba min hildikene û hint wê digirîn hint wê dikene Li gava li ser derkeftinê hinciyê rabû rûnişt. Ew qebûl dikim hemû li xilmeta min e. Yanî li ser derkeftina vegerandinê ji goristanê wextê derdikevin divêt hemû rûnên û rabin. Gava rûniştin û rabûn hingî ew ruha wî mirî pê dihisêt ew jî li gel wan rûnêt û ranabit. Wextê ranabit bêjit ev ne hemû rabûn ez tunê mam li erdî ev ne hemû wê tatîne xizmeta min li xatira emr û firwarêt Xwedê Teala Êk bi êk ew ruha duayê diketin bi wan kesê çûyîn Xwedê Teala li xatira wê ruhê û ew pê re çûyîn ewan ji gunha af diket. Vêca hinde mezin e ew kesanê bişte ser zamanî gava veşartin heke rûnenişt û ranebû wekî navî nayête nivîsîn jê bêbar e. Lewma êzidiyatî xir bîr û bawir in û erkan in. Eve jî erkaneke ji erkanêt êt xatirxwastinê di gel mirî. Hingî mirî pê hesê tu yê çûye xizmeta wî û dê xatira xwe jê xwazî, gava rûnişt û rabû dê bêjt Xwedê birehmînit, ew jî dê bo re duayekê ket li dinyaya dî ku innehu ji gunaha bê de af kirin. Ew geleke giring e, geleke muhîm e. Rêz û silav bo wî û pirsa wî jî. Seheta wî xweş. Ya keke Eyûb spas dikim ku beşdar jî bûye. Malê ava keko. Hêvîdar im bersîva wî hate danîn. Belê. Şerîf Güden dibêje, pirseke min heye Kewal bêje bêje min karin ku ku cube bêyî pirseke min yekî cube Alman re bizewce gune an jî na. Yanî tiştê bawer dikim pirsa wî xwedê nivîsandina wî hinekî ne zaf ya birakî. Yanî zewaceke bi kesên cuda re yanî bi Alman re. Kekê Elî babetê me mînaka me ser rê û rismên mirinê û veşartinê ne. Ew babetekî diya ew cudatî ye. Baş saet xweş. Gelek spas. Saet xweş pîrê. Pirsa nakeve babetê kekê min. Belê. Kamran Yildirim te dibê sihet xweş pîr pîr ez jî bi fikrê te de me li ser vê yekê. Belê. Her bijî. Eyûb Kurt siheta we xweş xweş be ev mijare girîng û û hûn li ser diaxivin. Xizmeta we qebûl be. Zor spas kekê Eyûb. Te jî kekê ser çavan. Ser çavan ku tu jî beşdar bûyî ser çavan hatî kekê. Belê eger Daxwazê daxwazê bi hevalên me û nêrînê wanê ka cude hene bila li me borin wekî pîrê me kerem kirî yanê em li ser mijar mijar diherikin û em mijar mijar tînin bêguman pirsgirêkê me gelek in lê em divên wekî uslûba êzdiyatiyê ji me tê xwestin li gorî mijarê de pirs û bersivê xwe haya me jî hebe seheta we xweş. Pîrê min ez derbasî Du pirsê me din mane em bibêjin an em çawa dixwazî wextê te hebe em xem van çend her du pirsê xwe jî bikin. Wextê te heye kele bike. Baş e Rêza Pîxelat li gorî baweriyên baweriya êzdiyatiyê divê ferş an jî kevirê li ser gora miriyekî bi kîjan rengî bin û çawa bin pîrê min? Ferş û baweriya êzidiyatiyê de li gor qewlê seremergê dibêjetin hezar rehme li gor ra hinda. Rehm wê wî mirî têne kirin ku gora wî tinê bi axê bête çêkirin û du kêl tinê bêne danan tiştekî dî nebit. Lê dîsa di vî serdemî de li gor bîr û bawerê xelkê û bo tenaya dilê însana Kesek gora xwe nehêlte ax bit. Hemû dene çêkirin. Fa wextê bêne çêkirin lazim gora spî bit. Zêdetir spî bi mirî ve nayête qebûlkirin, gunehbariyeke mezin a, çeng û têre de tu were berê xwe bidê. Wextê êk emrê xwe dê biket, êk bimiritin dê bêjin şîna wî ye. Yanî şîn pê vê tête girêdan. Şîn wê ji nemanê hatî. Navê şînî neman e. Di gel hindê de jî ew yê dimiritin lazim e bête hedûsetkirin hemû tiştê yanî libsê wî, cilkê wî, kifnê wî hemû spiyet ber dikin fî sebîl da em bêjîn da mirin bela xwe jê veke, da nebite nemana wî, da rûspî vegerête axretê û rojeke dî bête ser dinyayê ve û ku ew ruha vegerê. Paş vê hindê naçê bi çû rengî dî li gorayî bidin. Tinê spî tête qebûlkirin, spî rengê cinetê, rengê beheştê ye. Da ew însan bişte beheşta Xwedê Teala. Li berê xwe bide îro ka yanî gelek cara jî hatiye behskirina. Dibêjitin herî danan li derza, di qewlî da tê, di qewlê serebergê da dibêj herî danan li derza, axîna ser min bi leza. Du kêl danan ku eva ferz e. Êk ji ferzê ê çêkirina tirbê du kêl in. Ew her du kêl jî felsefeka ya kevnar e, ya umq e, ya ezelî ye. Her du kêl jî êk jê ji bo hatina dinyayê ye, êk ji bo çûna dinyayê ye. Çengû nîna, min dîtiye hindek cara dê bêjin hindek bi kêlekê ne an carekê jî bûye pirsa bernama berî noj da we behs kir we digot pîreka kêlekê da min û zelama du kêla danin eve nîna divêt felsefa çû cudatî di navbera jinê û zelamî da nîne di ayînê êzidiyatiyê da di ola êzidiyatiyê da her du wek yek in dibêj kîj û Kur û daye, behrawan ev seraya, xêr Xwedê li wê daye. Wek yek in. Êzidiyatiyê de, di ilmê Xwedê de, di edebê dînî de wek yek in. Lewma ew du kêlê têne dana jî ferz in li gor edebê dînî ji qewlê seremergê dibêjit êk ya hatinê, êk ya çûnê ye. Nîne tu êkê danê ew hat venagerêt, eva hate hukimkirin heke te yek dana. Çengû çêdibit dê însan çêdikin bes gava wekî wekî ilmê Xwedê gotî nekir eva gunabariyek e. Boçî serê wî wê li aliyê rojhilat dê danêne aliyê xerbî berê wî bikevte rojhilat çeng wextê însan emrê Xwedê biket berê wî li çonê. Wextê berê wî li çonê bi dê berê wî dene rojê roj qubleta me ya ku gava rojhilat belkî Xwedê ruha wî zû vegerête ser dinyayê. Heker kêlek bi çê nabit. Ew bi saxî kêla wî wal aliyê linga wî ya saxiya wî ya hate ser dinyayê emrê xwe xilas kir kêla wî dana bû aliyê berê wî kefta berû çûnê. Fe ev du kêl têne danan êk ya hatinê êk ya çûnê ye. Ev ne felsefa wan êzidiyatiyê de dûna. Li hêre jî ew kêlê bêne çêkirin ser vê pirsa ta lazim ye spî bit. Zêdetir spî nayête qebûlkirin. Berê kevrê spî bû tihate danan lê îro roj mixabin Piştî sedema Ewropa bi heqîqet min seredan li goristanê Ewropa jî kir. Ez çûme wê derê û min dît û me gote civaka me li wê derê jî me gote xelkê me gunabariyeke mezin e li hêre jî xelkê me hatiye agahdarkirin gor nabit bêne çêkirin bi çû renga ji xêrî spî nayêne qebûlkirin. Îro em dibînîn hindeka gorê twanê çêkirîne bi reşî. Gora bi reş A di dinyayê de bo kesî nehatiye qebûlkirin ev tenê bo wî kesî tête qebûlkirin ê ne ocaxa yî bimînit û ne eşîra yî bimînit û ne binemala yî bimînit û tiştekî wî nemîne em bêjînê eva kok rej bû. Yanî bê dûnda, bê tarîx, bê binemal, bê ocax, bê kes, bê wêris, bê lêzim. Hingî gora wî dihat berreşkirin got kok rej bû. Îro mixabin hindeka jê Xwedê bisitirînê miletê me ne û Xwedê Teala rehmekê bi wan ji da barîne tu navê çûne ber rehma Xwedê û ew kesê di gorê wan reş kirîn Xwedê xêr û xilmetê wan jî qebûl ke çengû bergeh wê çûyî û rehma Xwedê lê bitin Xwedê nekete gunehbarî bi wan lê ew mixabin îro îro ê bizanitin êkî ji mala wî emrê Xwedê biket bimritin bila kesek reş neket reş gunehbariyeke mezin e û hukmekî Îzav dête ser wî mirî jî heta ew gorê reşe û ruhe ji qendîlê careke dî venagerete ser dinyayê. Lewma divê goriyê spî bin. Xizmet qebûl birêm Xwedê ji te razî be. Li ser kêla te kerem kirî weke te gotî nêrîna me de bersiva ilimdarê me yê Xaltaniyê rêzdar Feqîr Şerîf jî di bernama çûyî de me pêşkêş kir. Ewî jî hezira xwe û dîtina xwe li welatê Xalta Sedemê ku du kêl an jî kêlek têne danîn li gorî ilimzanîna xwe û êzdînasîna xwe ewê jî bersive bersivan me dixwest yanî dîsa ji destûra pîrê min be yanî wisa tê xuyakirin ev cûdetî belkî ji zû de ketibe nav me jî û di hinek ciya de nehatiye bikaranîn bes eva herêmî ne yanî weke kerem kirî pîrê me jî gotî ji herêm herêmê cude ye bes wextê ku qewl dibêje em devê me tê girtin em nikarin îmana me ji qewle dibê em pay qewl herin di hinek ilimdarê me dibêjin qewlê me de dibêje kêl danîne nabêjin du kêl e hinek dibêjin werhasil hêna ew cudetiye di nava peyvên peyvên qewlan de jî hene pîrê min divê em rêzê li wan peyva bigirin û bi xêra seydayê wekî we, mamosteyê wekî we, ilimzanê wekî we wan peyvên ku di ilmê qewlê seremêrgê de here qewlê kîjan cî be ku hatibe nivîsandin bi xêra ilimdarê wekî we. Xwedê bêje herê em ê di bernameyê danesîna Êzdiyatiyê de li ser wan mijara jî rawestin. Saet xweş pîrê min birê Elî ji xwe me pirsa xwe ye şeşan wekî ya 11 me kiribû ji mamoste me kiribû tu dixwazî hema ez wisa bersivê bi dawî bînim eger em em wene dawiyê ku di dawiyê de bi rastî jî gele peyam hatine spasiya teva dikin lê hege pirs tune bin em ê nikaribin êdî silava jî bixwînin bila li me biborin temaşevan û guhdarê me jî ez bêjime Ew e gazî û pêşniyara me ji bo ku berpirsyarên mal û komelê êzidiyan, yanî ev pirsa min e jî ji pîrê min ya dawî ye, ez dibêjim gazî û pêşniyariya we ji bo ku berpirsyarên mal û komelên êzidiyan ji van miriyên êzidiyan yên di goristanên Almanya de hatine binerdkirin re xwedî derkevin çi ye? Berpirsyarek ser milê wan heye pîrê min anê na? Belê ya îro wextê bite berpirsyar xêr û gunhe wê stoyê wî ew mal û komelê di Êzidiya li wê derê li Îd û Erefata li cejn û hilkefta yê ku dû dibînin diqarin ev rêya xwe berpirsê wan bêjne micêwlê di wan zehmana ê di wan goristana guhê we lê bêt Êzidiyatî da însanekî bête hed û sedkirin û bête veşartin lazim berê wî li rojê bit. Ji ber çî? Ji ber ku bîr û bawirên me ne, ewî emrê xwe li ser dinyayê, emrê Xwedê kir, temam kir, derbas kir, ber û axretê çû. Da berê wî li hilatina rojê bit ku careke dî ew ruh vegerê. Lazim e bi 700 bête veşartin û gorrê wan reş nekin û gorrê wan çû renga lê nekin ji xêrî spî. Eva ka geleke muhîm e. Çengûlhêra qewlê me ye diçî sibeyeke jê tarî ye. Îro em ê sibeyeke tarî de ev dinya tarîstan e. Qewlê me dibêjit çî sibeyeke jê tarî ye karê wan û mirinê kiriye got ka werin xêr û xêratê di ruha we ji me ra kirî çi ye? Heke li wê rojê got welehî em çû nizanîn gunabariyeke ew guneh êk di yekî kêşin mezin û berpirsê mal û komelê di Êzîdiya ew jî dê kevne di wê tengasiyê de di wê gunabariyê de vêce bila êk stoyê xwe bîn te dirê êk bêjte yekî hetanekî bigane heqîqetê çengû dê bêjitin ka ew çavê ser te surî ka ew dewra xweş te ji xwe birî ma te hesêb nedikir ji agirê gurî rojekî em dê çîne bin vê axê û dê muhtacê Xwedê Teala bîn heke em van hedûseda van qanûna Van rê û risma em cîney nîn, em dê daxilî bîn li wê derê dê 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 kevîne nav agirî de. Dibit boçî dê bêje dibêjitin hat bû cêşê atqatê. Ê heqiya Xwedê çoyî gotê we heq nîne li me û vê qewmiyatê xergêle ku pê me tê. Însanê bê hed û ser ê bê qanûn xergêle ye ser wî. Wê dibêjitin ew bû dembûsê giran e, şiriqtê jê tê til ser nezana belê dembûs bi heqê ruhê zana. Her ruheke li ser vê dinyayê enkar bit ya asê bit, ew dê gihete cizayê xwe. Fe însanê bîr û bawerê li xwe da bit, hed û serê xwe bi rê ve biçit, divêt ew li vê dinyayê jî xwe berî ket û ya rast bêjit û yê bi xeberî kir dê gihete mirazê û yê bi xeberî nekir guna barî û astoyê wî. Lewma rêz û silav û hurmetên min bo mal û komelê di Êzidiya bê texsîr in ew jî Xwedê miraza hemû bike li gel guhdara û bînera jî. Her tiştekî jê bizanin, wesiyetê bike lê kidû, ya we nezanî jî pirs ne guneh in, ne eyb in. Em hemû pirsyara dikeyn, da em qarîn jiyê xwe derbas bikeyn saxî û silametê vê dinyayê û gunehbar nebîn. Û gelek xêr hatin û silavên min bi we jî weyne û gel wan. Spas û seheta te xweş pîrê min. Em gihîştin dawiya pirsên xwe û em dîsa jî hêvî dikin me hinek xem û pirsên temaşevan û êzdiya û pirsgirêkê me bi xêra vê xizmeta te û zanîna te me anîbine ser ziman û me bela ev ronaya te bigihîje gelek malan û fikrê we ê elemdariyê ê êzdînasînê hîn be firetir bibe. Pîrê me eger gotin li te dawî bi daherî dawî hebe kerem ke bibêje û eger nebe ez ê ez ê niha bi xwe xatirê xwe ji temaşevan û guhdarê çapel medyayê bixwazim û ez ê bêjim siheta û quweta we jî gelekî xweş be. Hêvîdar im em û hûn her wextî di nav xêr û xweşiyê de bijîn û şeva xweş û pîrê gotinê xwe dawî kerem ke û dû re jî bira keke Elî bernameyê bigirin. Gotina min a dawî jî bo çend tema şevanên me hemû û bo miletê me Êzdî bi giştî bi rastî her kesekî guhdariyê jî biketin. Rêz û silavên me bo xir re heyna. Em bi duaçîne li ber xudanê xwe, li rê û rismê xwe, li ola xwe, li bîr û bawirê xwe xudan derkevin. Îşelle dê gehne mirazê. Miletek nehatiye ser erdê Xwedê bê heq û hesab. Xwedêyekî bi heq wê heyî. Ruheke pak wa de ma, heçê jiyê wî derbas bû, Rebbil Alemîn ew ruha pakî jê divêt. Hella hella bi ê kidû bin, Xudan bîr û bawir bin, em miletê surrêyî ne, miletê nûra Xwedêyî ne, miletê Tawsî Melekî, Tawsî Melek nûra Xwedê ye. Înşellah miletekî sax e û dîsa her wekî sebeqa qewlê Tawsî Melek gotî di karê xêrê, Got miletê min nabit finê, cineta min bi serî diçinê, belê nezan, bê xof, bê bawer çu cara nagehinê, xwedan xof û bîr û bawer bin. Înşela dê gane mirazê û rêz û silav bo we û kanalê we Çarpel Media jî înşela bernamecê we herî serkeftî bêt û rêz û silav. Belê mamoste ser çava ser serahatî rêzdarê hêja gekê hêja pîrên pîr Leyla ser çavê me hatî bi rastî bi dîtina te û bi vê dewlemendiya ilmê ku te ji me re îşev te pêşkêş kir em gelek şanaz û dilxweş û bextewar bûn û ez hêvîdar im ku ev ev ilmdariya ku te kir jî weke gotî feydakê bide civatê, civatek guhdar kiribe û bi rastî ji bona min gelekî serbilindayî bû guhdarkirina te bikim me îro wextê te jî hinekî bir qisûrê nerên me bibûrîne me hinekî te ji civata te jî kir lê xizmeta te bi rastî jî bêhempa bû û ser serê me ser çavê me hatî her wiha em xêratina hemû temaşevanên xwe yê Çarpel Media TV dikin hem ser sera ser çava hatin û em jî dibire dixwazin xatirê xwe bixwazin û spasiyê xwe dubare ji bo pîrê xwe dibêjin ku îro tevlî bernameyê bû û spas ji bo hemû guhdarvanê me yê ku eleqedar bûn û ji me re pirs şandin. Wek gotî hêvîdar im ku ev Xwedê pirsê me gelek mabû me gelek pirs di dilê me de hebûn me dixwest bipirsin lê wext cana jê teng çêdibe û têrê nake. Hêvîdar im demeke din careke din Di bernameke din de em dikaribin gelek pirsê din ji pîrê xwe bikin û bibe mîvanê me. Bimînin di xêr û xweşiyê de û dema we xweş, saxî û selametî bin, mala we hezar carî ava. Çawa.